Silav û rêz. Hevalê Têja babetê Serokê Hikûmeta Herêmî û projeyê wî yê li devera Behdînan wekî vê meteleya ewa dibêjîtin garej bir û xar û guh nîşa xelkê gundî dan. Ev hikûmeta Herêmî yan ev binemale serê 35 sala ye dahatê vî welatî kes nizane kî veçît. Parê neftê, parê dergehên sinûrî, niyet navxweyî. A bi xwe wî bi xwe carekê got em 33, 34 milyara deyndarîn, deyndarê kompaniyê binemalê ne. Hikûmet deyndara kompaniyê binemalê ye. Nûkeyê hatî hindek projeyê çêdiket wek hemî cara berî hilbijarina dê hinek tişta vekir û dê hindek berêt esasî bo hindek proje danin bo propaganda hilbijartinê. Ê hatî bo min rêka Cûd Seyda Şêxan û Laleş an dê parkekî li Dihûkê veket an li Zaxo dê nizam çi lê ket. Van tişta dê veket û ket dê kete minetekî ser serê xelkê û dê kete beşek ji propaganda xwe ya hilbijartinê. Vê dibêjime serokê hikûmeta herêmî û babê wî hizba wî ew dahatê hewa yê vî miletî birî heta nûke eger hewa du ji sedê du ji sedê heke hewa du ji sedê bo projeyê avadaniya giştî dana ban nûke Kurdistan bi rengekê dî ba bi şikilekê dî ba. Ew parê hîn dibene derveyî Kurdistanê û derveyî Iraqê hîn dikene projeyên xwe yên taybet da ji derve eger hewa 10 sedê wî ewî parê li Kurdistanê bo xelkê serf kiriba nûke bi sedeha bi sedeha proje tu ser Kurdistanê hebûn. Vêca ev tiştê nûke hîn dikin wek wê meteleyê ye gareş û gaxarî û guh nîşa xelkê gundî dayîn. Bizabit eva ewa ewa hîn dikin. Tu bere xwe de Mûçexûrê Kurdistanê dihîm jimarekî got 46 46 mûçên xelkê fermanber yê li dev hikûmetê. Tu vî parê 46 heyva 46 heyva komkeye ser êk. Dê dê sedan sedan proje tosar Kurdistanê seranserê Kurdistanê vekey. Ji ava nûketê te kirinê tiştekî gelekê biçîk e. Êk ji hezarê ye, êk ji hezarê ye ji wî para wî dahatê hatiye Kurdistanê bo xelkê dikin û dikene minet û dikene dawet û şahî û xelkê kom dikin û qat û rîbata dikenê û tên medhabê dikin. Xelk vê rastiyê hemiyê dizanît Mesrûr Barzanî. Xelk rastiya hewa dizanît, rastiya gendeliyet hewa dizanît, rastiya bêwijdaniyet hewa dizanît. Cavahîn dikin nûke bawer bike bo însanê bi aqil, bo însanê zana, bo însanê ku zerer bêketî, bo fermanberê ku serew 40 maaşê wî li defte û hikûmeta te qenaetê baweriyê çênake tu dizanî ku ev e pêkenîkeka pêkenûkeka mezin e hîn beramber vî xelkî dikin. Vêca xwe zehmet neden xelkê bawerî pawanî ne xelk zanî tu rastî li kî ve ye. Lê mixabin heta nûke xelkê çirêk nemayne ku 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 biket çi pişt nînin ku ku biket û û hîn li ser vê desthilatê nemînin. Vêca hema paj û deşt e û bi xwe direwa bike û yê teyn hên bute desta qutinekê te evir keme dîtîn dest bute qutan yê teyn dê bêne te sihet xweş ew in ew ê berjewendiyê te wa têne parastin ew in ew ê maaşê te heyvane têne dananê ew in ew ê ku çi giriftê aborî mala xwe de ne parêt wan û projêt wan û karê wan û eyalê wan baştirîn mekteb hemî ew in ew hatîn evrûke bû te dest qutayîn û te kom kirîn. Xelkê hejar baş zanît heqîqetê xelkê hejar zanît ku te çi bi serê vî xelkî naye. Vêca ev proje tu vedikey nabine wek min gotî êk ji hezarê ji wî dahatê te yê xelkê Kurdistanê birî û hewa niqû kirî û hewa berze kirî. Hevalê têja hilbijartinê nêzîk dibin dê bînîn ew dê nav xelkê de kevin vêca dê dawatê cemaî ye kom dê kin. Ji ka kêva sê çar heyva jin înayne xwe hazir kin bi xwe 10 milyonet xwe ji wî kabrayê wegirin. Ew kabrayê çît paraj zegîr awa digît û dete hewa. Her bi xwe wegirin parê hewaya hilbijardina herin bi xwe paraj partî wegirin ew parê helal e parê hewaya herin bêjnê xwe heke hîn Qur'anê jî sîn bixwin. Sînda hewa nakevê ji ber ku ev pare parê hewayê ji hewa hatiye dizînê, ji hewa hatiye birinê carek wadî didine. Herin bi xwe pare jê wegirin, bêjine axa ew pare tîn wedigirin axayê serok eşîretê devera Behdîna navê wekî hemî cara hîn bes bi xwe rakin didine xelkê jî û hîn jî bi xwe ticaretê li gel wa bikin. Ça ew direwa li gel hewa dikin dihokê ne dihokê ne hîn jî bi xwe berjewendiya xwe biparêzin û parê xwe ji vê hizbê wegirin û ew pareyê helal e yê heram nîne û wî wextê hîn amade ew in azad in karê biçine dengdanê neçine dengdanê dengê xwe bidene kê nedene kê bes bi xwe paraş binemala Barzan çêkin ew bes hilbijardina Pareyê dabeş dikin ew bes hilbijardina xwe dikene xweş mirov bes li hilbijardina serdana xelkê dikin vê cahî jî beramber wan siyaseta xwe û tektîka xwe li beramber wan bi kar bînin û wan ip nezan û debeng bibînin û ku ew hîla xwe li hewa bikin nexêr hîn rastiyê bizanin û bêjine ka bînin pareyê bînin serf bikin jê wegirin bes bi vê rêkê hîçê bi xwe tiştekî jê wegirin ev xelkê hejar bes bi vê rêkê hîçên Tiştekî ji destê va bî ne derve zertir ne. Dubare dibêjime serokê hikûmeta herêmî, serokê hikûmeta herêmî ev karê tu dikey ne tiştekî mezin e. Tu mecbûrî bikey û te çinekî lê jî. Ev e eslen bû 35 sal e heke tu berawird dikey hikûmraniya Partî û Barzanî dê bînî heva tiştek nekiriye û ev e tiştekî zorê zorê kêm e. Bimînin di xêr û xweşiya de.